Mansour Hallaç. Louis Massignon arkeologe Fransi rojeke diçe Bagdayê û di dema kolanekê de li ser perçeyekî sewîlekî kevin vê nivîsê dibîne. Ji bo gihîştina Xwedê du rekat nimêj jî bes in. Bes ku meriv destnimêja xwe bi xwîna xwe bigire. Xwediyê vê peyvê Mansour Hallacî bûye. Bi dîtina vê nivîsê re xebata Louis Massignonê a 33 salan dest pê dike. Belê Louis Massignon 33 salan li ser jiyan, felsefe, peywendî û şert û mercên wê demê hûr dibe. Dawî nêzî 4,000 rûpelan berhemekê dinivîsîne ku ev berhem li ser jiyana Hallacê Mansour e. Ji ber vê yekiyê ku Louis Massignonê Fransî di derheqê Hallacê Mansour de wekî zanayekî serkeftî tê hesibandin. Zanîniyên di vî warî de yên ku hene jî bêguman bi giştî ji berhema wî hatine wergerandin û gihîştine berdestê xwendevanan. Di vê kurtênivîsê de ez dixwazim bi tenê li ser jiyan û felsefeya Hallaç rawestim û di vî warî de çend zaneniyan raberî we bikim. Navê Hallacê Mansourî ê rastexîn Ebu Abdullah el-Hüseyin bin Mansur bin Muhamma el-Beyzavi el-Hallace û di sala 856 de miladî li herema Tûrê li Beyzayê hatiye dinyayê. Di vê devrê de mirovên li Beyzayê dijiyan dibin parastina devleta Yemenê de bûn. Ji ber vê yekê jî hatiye gotin ku Hallacî ji Yemenê ye. Lê belê bapîrê wî mazdeîst û mirovekî İranî bû. Li gor hinek zanîniyan jî tê gotin ku bapîrê Hallaç û Hallaç bi xwe jî mirovekî Kurd e. Bi bavê xwe re bi karê tevnejeniyê ango hallaçkariyê mujur bûye ku piştre ev nasnav jî dibe perçeyekî navê wî. Hallacê Mansour bi hemû jiyan û felsefeya xwe re bingeha sufîtiyê ava kiriye û wisa tê hesibandin ku sufîtî di gihîştina Xwedê de rêya sê yemin e. Wekî tê zanîn di ramanên Sûfiyên berê de lêvatinên Sunnî û Muteziliyan hebûn. Lê belê Mansourî wiha bawer kiriye ku mirov ne bi rêya aqil û ne jî bi rêya veguhastinê dikare bigêje Xwedê. Ji bo gihîştina Xwedê pêwîst e meriv ji nîmetên dunyayê dûr bimîne yan jî dest nedewan. Ev yek pêwîst e û gelek giring e. Hallaç di berhemên xwe de wiha dibêje. Mirov dil e, dilî ne. Xuyakirina xwe mîna guldangê ye û bimirine. Mirov ketiye şeklekê maddî. Heç ku ji heyla derûnî ve xwe di şeklê dil de nîşan dide. Hemû tişt ji aliyê dil ve têne diristkirin û hemû tiştan dil dikargerîne. Dil bên dide giyanê û giyan mirovan raserê alema maddî dike. Laş di nav danûstandinên maddî de ye. Gurza mebestê di zincîra tekiliyan de delka resene. Madde mirovan di avêja nav dinya heyberan. Ew mirovên ku di tekiliyên maddî de girêdayî dimînin ew êsîrin. Mirov divê ji maddeyê derbas bibin û dakevin nav dinyaya wateyan. Rêzanê giyan dil e. Ev rêzan mirovan radigihîna qata Xwedê û ji êsîriya maddeyê mirovan azad dike. Mirov divê guh bide dengê dilê xwe û xwe ji maddeyê rizgar bike. Dil ji bo dîtina Xwedê ji aliyê Xwedê ve bi awayekî xwemalî hatiye afirandin. Heke mirov bizanibin dilê xwe vekin Xwedê di têra wan dilînê bêxe dilê wan. Xwedê afiranere û ji hemû tevgerên mirovan ji yên hundûrîn û ji yên der berpirsiyar e. Yê dikuje û yê vedijîne jî Xwedê ye. Ecel û roja mahşerê ji roja ewilî ve hatine destnîşankirin. Di rêvîtiya jiyanê de kutê mirovan dîsa Xwedê dide mirovan. Ji bo mirovan tiştê giring hilbijartina başî û xirabiyê ye. Yên rê nîşanê mirov dide zanist e. Mirov dikare bi hêza xwe hestên xwedibîn daf bide aliyekî û bigêje dilaliyê. Di vê domanê de dê dil jê re rêzaniyê bike. Waswas çavê dil dikamirîne û nezanî jî mirovan ji Xwedê dûr dike. Dil û aqil pêwîst e hevdû temam bikin. Xwedê xezîneyekê veşartiye û li gorî Qur'anê hemû kes dikarin bigêjin wê xezîneyê. Pirsgirêka giyan, laş û dil û aqil
Piskirek ke sereke a felsefe u teolojiye. Ji filozofan hinekan giraniye dana akıl u çişten maddi hinekan ji giraniye dana dil u giyane u vatiye derxistine peş. Di felsefeya İslam'e de xwendegaha Mutezile giraniye daya maddeye u bikaranina akıl jî gelekî giring dîtiye. Sufi û mîstîkan jî zêdetir bala xwedane dil û giyanê. Li gorî alîgirên îmamiyê jî bitene Hazreti Muhammed, Hazreti Ali û yên ku ji babika wan tên dikarin tekiliyê bi xezineya Xwedê re dênin. Ji bilî wan Selmanê Farîsî jî heye ku Hazreti Muhammed ji bo wî gotiye ku ew jî malbatê ye. Li gor dîtina Hallaç jî kesên ku bikaribin çavê dilê xwe bikin ew dikarin ji heyla dil û giyanê ve bi Xwedê re bikevin danûstandinekê ragihanê. Ragihan dikare gelekî bi pêş bikeve û di vê demê de mirov dikarin bi Xwedê re bibin yek. Tevgera mirov di vê domanê de êdî tevgera Xwedê ye. Ji bo vê yekê jî nepêwîst e ku mirov di pêşiyê de miroveke hilbijartî be. Piştî sê domanan mirov dikare xwe bigihîne Xwedê. Domana yekem ew e ku mirov xwe ji hemû zevkan dûr bike û fêrî tunebûnê bibe. Domana duyêm de mirov digihêje zelaliya tevatê. Di domana sêyêm de jî yekbûn heye. Di hemû domanan de jî rêzan dil e. Wekî tê zanîn li gor baweriya ola İslamê jî Xwedê mirovan wekî xwe afrandiye. Çavkaniya vê bawerî hedîsîn û hemû ekolên mislimaniyê vê yekê li gorî baweriyên xwe ravekirine. Misal li gor baweriya Muteziliyan Xwedê kullî akıl e. Xwedê akılbûna mirovan jî ji vê yekê tê û encama vê yekê ye. Li gor baweriya Hallaç jî mirov dişibe Xwedê. Lewra hemû rûçkên Xwedê li cem mirovan jî hene. Xwedê zanist e, akıl e, hez û dilîn e, efûkirin e, pîrozî û delalî ye û rewnak e. Mirov jî Xwediyê wan rûçkanin bes ku çavê dilê xwe vekin. Lêbelê mirov ancak di helwîstekê pisporiyê de dikarin bigihêjin wan rûçkan. Pirsgirêkekê felsefeya İslamê adin jî çarenûs e. Bawerî yan nebaweriya çarenûsê ji alî ekolên Mislimaniyê ve bi awayên cihêreng hatiye guftugooyî kirin. Di dînê İslamê de li gorî tevgera cebriye li vê dinyayê hemû tevgerên mirovan ji aliyê Xwedê ve hatine destnîşan kirin. Tevgera Mutezile jî li hember vê angaştê radibe lewra li gorî wan jî angaşteke wiha rê li berpirsyariyê digire û rola akıl jî li derve dihêle. Li gorî Muteziliyan îradeya mirovî azad e û meriv bi alîkariya akıl dikare başî û xirabiyê ji hev cuda bike û çarenûsa xwe destnîşan bike. Belam ehlî sünnetê di navbera Mutezile û Cebriyê de navîreyekê dişopînin. Di bûyera halacî de jî ji ber ku Hallaç xwe bi Xwedê re dike yek, ne ku xwe yek dibîne, an bi Xwedê re di yekbûnekî de ye, ev dîtîn wî dike perçeyekî Xwedê û wî nêzîkî tevgera Cebriyê dike. Ancak Hallaç dil û hesta eşqê dixe nav çarenûsê û bi vê yekê re jî ji wî Xwedayê ku mirov jê ditirse dûr dibe. Davî çarenûsa mirovî di nava dilînê de tihelîne. Pirsgirêka hikmeta afirandinê jî babeteke sereke ya felsefeya İslamê ye. Her wekî li gor îmamiye Xwedê cara pêşên ronahiya Hazreti Muhammed afirandiye. Li gor Nuseyriyan jî ronaniya Hazreti Muhammed ve guhariyaya ronahiya gerdûnî pişt re jî stêrk çêbûne. Li gorî Durziyan Xwedê beriya her tiştî aqlê gerdûnî afirandiye. Li gor nêrîna Hallacî jî beriya her tiştî Xwedê ronahiyê û pişt re giyanê û nefsê afirandiye. Piştê hemûyan navan, renk, tam, bên, dem û warê aniye gerdûnê. Ji bo takeşîkirinê jî nakûkiyên ronahî tarî, tevger û bêtevgerî hebûn tunebûnê afirandiye. Xwedê xezineyeke veşart ye. Mirov rasterast nikare wî binase. Ancak dikare rûçkên wî binase. Yên diparêze û yên efû dike jî ew e. Di daviyê de Hallace Mansûr bi tabana xwedênenasî û bi Xwedê re xwe yekdîtinê ku berê Hallaç gotibû ez heqim, ez heqîqetim, ango ez Xwedê me, biryara kuştina Hallaçî tê girtin. Miladî di 26 Adara sala 922 de wî teslîmî celadê wî dikin. Li gor zanîniyan
Te gotin ku hazar kırbacan ledane. Piştre dest ulunge kivi dure dest ulunge ki dinji jekirne. Te gotin ku dama seri vijekirne dila şevi de heji rehebuye. La şevi bi çarmıxe ve giredane. Pişti çarmıxe la şevi bi petrole şevtandine. U xoliya viji li çeme Dicle'ye belav kirne. Seri vi jekiri durojan bi direk ve dalakan dedimine. Piştre seri vi jekiri li bajare Horasan'ı dinav gelde garandine. Didema biryara kuştuna xude hallacı vuha gotiye. Xoyna min jwara harame. Ez diriya xude u imani deme u dine miji İslam'e.